Ji ber şerî Tengava Hurmiz hate girtin û yek ji hêlên serekiyên veguhastina wizeya cîhanê qetiya. 20% ya petrola xaf ya cîhanê kêm kir. Ev yekê qeyraneka aborî peyda kir, xêzan rûbirûyî zehmetiyên mezin bûn. Li gel vê pênc welatan gavên giring bo parastina hemwelatiyên xwe havêtin. Dê ji Kanada dest pê keyn. Bacên federalî li ser sotemeniyê helgirtin, ev e jî bû eger ku bihayê her lîtrekê 17 sentan kêm bibîn. Ji ber vê biryarê her xêzanek salane 500 dolaran paşkeft diket û têçûna veguhastin û germkirinê jî kêm bû. Çîn ji heyva sê ve hinartina hemî cûrên sotemeniya parzunkirî ragirt ta ku pêdiviyên navxwe yên welatiyên xwe dabîn biket. Bihayê sotemeniyê li nav Çînê ji aliyê hikûmetê ve li ser çar dolaran bo her galonekê hate cêbecêkirin û cihkirin. Biryar hate dan berhemên palavgehan bi tinê bo navxwe bihêne bikarînan da ku Çîn kehrebê bo hemwelatiyên xwe dabîn bike. Yunan bi du milyar euroyan ji pareyê hewarçûna Yeketiya Ewropa bo dabînkirina sotemenî û peyînî bikarîne. Ev gave bo hindê bû ku ronahiya welatî nehête vemirandin, cotyar jî berdewam bin li ser karên xwe. Her wesa armanc jê kêmkirina 40% ya têçûna jiyanê bû bo milyoneha kesên hejar. Koriya Başûr jî hemî wêzgehên rawestiya yên berhemînana kehrebê bi xelûzî bi rêjeya 100% êxistine kar û her wesa bi kujmê milyarek û nîvan harîkariya darayî wekî pare pêşkêşî xêzanan kir da ku bandora bilindbûna 35% ya bihayê gazê gelek li ser xelkî diyar nebît. Kargehên xelûzan bi kar înan rasta bo jîngehê xirab bûn lê ev yeke bû eger ku delîveyên karî bihêne parastin û rêgirî li qetiyana kehrebê bihête kirin. Li Filipînê jî li seranser welatî heftiya karî bû çar rojan tinê hate kêmkirin û karên nepêdivî jî hate ragirtin. Ev yekê jî bikarînana sotemeniyê bi rêjeya 25% kêm kir. Ew kehreba ku dihate paşkeftkirin bo malan û nexweşxaneyan hate dabînkirin. Encamekê dî jî zêdebûna berbiçav di dana sîstemê wizeya rojê de li ser xaniyan êdî yek ji encamên evî şerî bû. Kêmkirina bacan, ragirtina hinartinê, dana pisûleyên harîkariyê û bikarînana veya xelûzî û rêkxistina heftiya karî ev e pêngavên cudayên welatan bûn bo kontrolkirina evê qeyranê. Di demekî de ku şerî qeyrana sotemeniyê dirust kir, çend welatek bi plan û îrade rûbirûy bûn. Di encam de welatiyên xwe parastin, rewş jî kontrol kirin. Ev ye hêza biryara siyasî bo berjewendiya giştî ya ewan welatan.